Gelî camêra, gelê guhdara, ev wext û hemû wextê we bi xêr û xweşî bin. Silav û rêzê min ji we tev re hene. Ez hêvîdar im hûn her dem di nava xêr û xweşiya de bin, nava aramiyê de bin û ti kul û derda nebînin înşellah. Ez ê îro dîsê mesela ku we bêjim wek Êzîdiyê ma Şingalê gotî ji qewlê wan ve ez ê selfek we bêjim. Selfa min jî kê malûma her selfa hatî gotinê mesela hatî gotinê bê mehne nehatna gotinê. Ma û her îsanekî golê guhdar bike li gorî derfetê xwe, li gorî zanîna xwe, li gorî têgihiştina xwe şirove jî ke. Ji nêrîna min de gelek mehnê xweş di vê çîrokê de, di vê meselê de hene. Mesela dinyayî ya dibêjin bê camêrkî ket xweda, camêrkî zengîn î maldayî î maldar î zengîn dolmend hebû. Mal û milkê wî, aşê wî, aviyê wî, sewalê wî zaf bû, zêr û zeverê wî zaf bûn, xizne dagirtî bûn ji zêr û mecîdî û zîvê wî. Got ziriyeta wî kurkî bi tenê bû. Got jî bi nav sala çû emrê wî, bi nav sala çû bi xwe şêwirî got male ve Ez rokê ney sax bim ez bimirim jî kê ev mal ê kurê min a. Ma çima ez hêzî sax ez ê bidimê teslîm bikim û kaz bi çavê xwe bibînim bê ma kurê min wê bi kêrî bê a nayê. Îca wek bav û kalê me ji berê da gotina gotîn malê ne ji kurê baş re bike û ne jî ji ê xerab re. Kurê baş Îş xwe yî baş a, tu jêr bikê tu jêr nekê wê bi kêrî xwe bê ne hewceya ku tu jêr malê bihêlê. Û ê ney baş jî bê çiqa tu bihêlê jî bê nefha fêda wî jê nina. Roja destê wî bikevê pişt malê wî wê hemûyê bi ser serê xwe bavêjê. Çiqa tu tehbê bibînê û çiqasî tu bê wela ked pêr dîye û min çiqasî zehmetî dîye heta min ber bi hev kiriya dîsê xêr nakê wê hemûya bi ser serê xwe bavêjê. Cemca mêrê bi xwe şêwirî got ka ez kurê xwe hem ez ê biceribînim û hem jî ez ê bi çavê xwe bibînim bê ma dawiyayê wê çilo bê. Got rabû bakir kurê xwe got lawo got çiya got va ez bi nav sala çûm hew kar û hemelê giran ji min tên û ev milk û mal hemî ê te na. Ez ê rojkê ji vê dinyayê bar kim koça dawî bikim we ji ez ê herim. Ku malê te zê îro teslîmî te bikim. Haşte miftê xezînê te, hişte miftê aşê te, hişte rez û werz û hem milkê te jî kê filan derin tu hemûyî nas kê tu zanê. Tev teslîmê te. Tu xwê, tu vexwê, tu rijînê, tu avêjê, tu çikê jiyê asil tu yî. Cemalû ma kurê di nava xweşiyê de mezin bûya, bitran mezin bûya, nexweşî nedîna, birçîbûn nediya, xwasbûn nediya, timî têr bû, timî tijî bû, cil û berê wî hemû pakij bûn, nav cih û nivînê xweş de razayî bû. Ti zehmetiyê jiyanê hê nedîbûn, tecrûbê zehmetiya jiyanê hê nedîbûn. Rabû çû got piştî malê min e û asil ez im. Em ê ferz bikin filan aşî dûrî min e û heta ez herim wê derê rêya min dûr e nawlezê wî bifiroşim û ber yekî filan aşê dimînê ber ew bê. Bi wî hawayî ket pişt malê xwe yek perça kil vir firot û yek kil dera ha firot û pere û zêrê xwe hemû xerc kirin. Heta salkê di dua bê çend sala bûyê miqamî qedand. Ez dirêj nakim serê we gêj nakim hat wî halî ku belengaskî di wî welatî de hebê ew yek jî ye. Pîreka wî û zarwê wî êvarê bi ser halê xwe digirîn ji nêza nikarin binivin rast. Xewa wan ji nêza nayê. Bavê wî jî kê nav wan de ya ew pîreka xwe yextiyar bûna bala xwedê zarokê nevîkê xwe pîreka bûka xwe pîreka kurê xwe û halê wan dînê dilê wî van şewitê heta karê xwe dey nakê û xwe jê bê bêrîkê. Heta hat wî halî wê merhelê ku pîreka wî bûka kur bûka wî kur pîreka kurê wî got zilamê xwe got ez nima karibim vê heyatê li cem te halo derbas bikim ez ê rajim zarê xwe û ez ê ji xwe re welatkî diherim. Êvarî kurê wî û kulfetê xwe bi ser halê xwe diponijîn û xewa zarê wî ji nêza nayê. Got kalemêr got kulfeta xwe pîreka xwe got ka heka misas bû heka sexmak bû axir bê çi anî got ka ji mir bîna anî wek kûpkî selikik bû kûpik bû bê ka çi bû bi zikê xanî ve cihkî bilind bi dalqandî bû. Kesî nizanîbû çî tê de û kesî jî heta hingî bala kesî nekişandibû kesî helaqê xwe jê nanîbû. Heka misas bû heka sexma bû bê ka çi bû avê çempilê wî û anî xwar. Rahiştiye ew jî li ber kurê xwe danî got lawo ji ked û tehba me evî maye. Min jî ev ji rojek tengayir hilanîbû. Vayê roja ji vê tengayîtir ji vê nexweştir ez hew bînim. Haşta wan jî ber ew jî teslîmê te bin, wan jî xerc bike, bibe îşev jî îdara xwe û zarokê xwe du roja sê roja van jî biqedîne. Heta xelas bin Xwedêyî mezin e. Kurê wî rahiştê devê wan vekir hemî zêr û zîv û tiştê yanî wî qîmet dayî wan tiştê li ber dilê bavê wî qîmet hemûyî kirina wî kûpî wî wê salkê wî wiriv dalqandibûn. Wextê kurê wî çav lê kir, eşqa dilê wî vegeriha, kêfa wî bi dinyayê car dilê wî dilê xwe da, dilê wî xweş bû, bêhna wî hebkî hat ber. Wê êvarê ser nivîs nivist, wê êvarê ser raza da aqilê xwe got male ve bavê me ev qa tehb dî, hana ne bê tehb û ne bê ket ev qas gihandibû hev. Û di neqeba demek kin de min heme xerc kir û ez bûm belengazê vî cihî. Ku çû pêşî aşê awilî firotiya kujan bû çû devê wî aşî û bakir xwediyê wî got camêr got çiya got ev aş dizanê ê min bû ê bavê min bû. Min firot da. Te bi 100 zêrî kirîbû aş te 200 zêrê te û min hêvî ji te heye tu carek di aşê min bidê min. Ez ê aşê xwe dixwazim tu carek di li min vegerîne. Malûma timaya dinyayê bê ka çi perê zêde danê tima kir û aşê xwe carek di kirî û çû li ber aşê xwe rûnişt û bo qeraş bê çawa rojkê bavê wî dest pê kir heyne di wê temtêlê di wî jî kê dewsa bavê xwe wilo dest pê kir û jiyanek nû da ber çavê xwe. Û roj bi roj mehdê wî xweştir bû, halê wî xweş bû û Xwedê berê xwe carek didayê mal û zêr û zegerê wî vegerihan û pey ket razik firot ya filankes çû jê kirî, herdik firot ya bêvankes çû jê kirî. Axir carek di hat heynî wî halê ku rojkê bavê wî teslîmî wî kiribû. Eşqa bavê wî jî hat, dilê bavê wî jî carek di dinyayê xweş bû ku şikir ji Xwedê re. Ji berê gotina li nîvê rê jî tu vegerê tu ney poşmanî. Kurê min vayê carek di li pê çavê min darî çavê min nîvê rê vegeriha û xwe nas kir û fêhm kir ku xweşî jî li dinyayê heye û nexweşî jî li dinyayê heye. Bêje ya Rebê min mirin heq. Çîroka min li vê dê xelas, serê we hemû ji min rî sax. Ez hêvîdar im ku hûn jî kê bibin bav û dê ji kurê xelat re û kurê xelat Xwedê bidê wan û Xwedê dilê wan wek dilê wan. Rêya wan vekirî bihêlê û dilê wan vê dinyayê xweş bike. Û xatirê we û silav û rêzên carek dijwe tev re hene.